Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdu pasın her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Mulk. Yanî sûretê Tebarek e, golo di nav millet de wilo meşhûr e dibê Tebarek, dibê cizwa Tebarekê. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciya xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin, çi kafir bin, çi însan bin, çi heywan bin, çi cin bin, çi şeytan bin, çi melaîket bê ferq nake. Lê belê Er-Rehîm yanî di roja qiyametê rehma xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li mislimana dike û rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Kafira dike cehnemê de û mislimana jî dike cenneta xwe de. Mana wê ev a. Tebarekellezî biyedihil mulk. Ew Allahê ku mulk di bin destê wî de, di bin kontrola wî de ew Allah î pak û paqij a ji van wesf û nîşanê ku kafir jê re çêdikin î ji wayî dûr û bilind a. Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Ew Allah hêz û qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Ellezî, ew Allahê ku, xeleqel mewte wel heyata, ew Allahê ku mirin di dinyayê de çêkiriye, wel heyat û saxbûn çêkiriye. Her du jî saxbûn jî û mirin hem li dinyayê sax dike û dimirênê. Mesela ewil tilopek ava mirî bû. Di pişta bav de, di malzaroka dayikê de ew tilopa avê bi rih kir, sax kir. Wî tênê dinyayê, peyre dîsa wî dimirênê, li axiretê dîsa wî sax dikê. Ev mirin û heyat ji bo çi çêkiriya? Liyebluwekum, ji bo ku we biceribênê, îmtîhane bikê. Ka eyyukum ehsenu emelen, ka kî ji we wê emelê herî xweşik û spehî bikê. Spehîtir emel, ne xweşik, xweşiktir. Meze negotiya zehftir wê emel bikê. Allah Teala nabêjê zehf bikin. Bila yî xweşik bê welo bila hindik jî bê. Bi xasî qeweta xwe. Eyyukum ehsenu emelen. Kî ji we wê emelekî spehîtir û xweşiktir wê bikê. Ve huvel ezîzul gafûr. Ew Allah yê ezîz e di milkê xwe de û yê gafûr e. Ê ku tobe bike Allah Teala gunhê wana efû dike. Naxwe heyata me, jiyana me li vê dinyayê ji bo çi ye? Allah Teala em sax kirina rih berdayê me li vê dinyayê. Di mal zaroka dayikê de em tilopek av. Me 40 rojî tilopek av hişt, piştî 40 rojî av û xwîn, piştî 40 rojî qetek goşt, piştî 40 rojî ew goşt kire hestî. Îskelet û êdî goşt lê kir û rih berda me, em anîne dinyayê bi zarokatî, bi xortanî, heta kalîtî, pîrîtiyê, hineka dihêlê hineka nahêlê. Ev heyat û jiyan ji bo çi daye me? Ne ji bo ku em weke heywana bixwin û vexwin, îş û kar bikin û li keyfa xwe mêzên û bi heramiya ve meşxûl bin. Daye ev heyat daye me ji bo ku ka kî ji we wê emelekî spehîtir bike, emel, emel, emelê spehîtir kîjan a? Got tişta ku Allah Teala di Quranê de gotî û Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî tu wa bike ava emelê xweşik û spehî ew e. Ellezî ew Allahê ku xeleqe seb'a semawatin tîbaq heft asîman tebeqe tebeqe ser hevdû xuliqandiye û ew tebeqe wilo napevene heft tebeqe hene û wilo nagihêne hev. Teyana xanî sê çar qat e Qat, mesela ev xaniya çar qat in. Lê hemû qat peve ne, digihêne hev. Ne wilo? Qatê xanî digihêne hev. Êdî qatê ezmana nagihêne, napeve ne. A napeve ne. Heft tebeqa asîman. Ma tera fî xelqir-Rehmanî min tefawutin. Di çêkirina Allah Teala de. Tu ti newekhevî, nemunasebetî û bêmunasebetîtiyê tu nabînî. Yanî di çêkirinê kaînatê de tiştê ku ne weke hev, ziddîtî, kêmayî, noqsanî hebê tu nabînî, tune ye. Ma tera fî xelqi rehmanî min tefawut. Tefawut yanî ku ne çêber hev. Yanî tiştê zid tune ye, tiştê bêmunasib çênekiriye. Farci'il basar, çavê xwe vegerêne. Hel tera min futur, gelo tê di azmana de tê qelşa bibînî, qelş, terk. Sima pey re irci'il basara kerrateynî, carekê di pey carekê re, carekê dî jî mêzêne û carekê dî jî mêzêne û carekê dî jî mêzêne. Kabê ma tê di azmana de kêmayîkê, nuqsanîkê, qelşekê, terkekê, derzekê tê bînî yan nabînî. Yenqelib îleykel basaru xasîen ew ê çavê te li te vegerê bi rezîl û riswa. Yaw tu ti kêmayiyê te li ezmanê de nabînî. Tê mêzênî û mêzênî û mêzênî tu ti kêmayiyê nabînî.